Gulê roja betlaneyê radibe, pêşî diçe destşoyê devûriyê xwe dişo û diçe badê û bavê xwe. Roj baş dayê, roj baş bavo û diçe riyê wan maş dike. Piştî taştê bavo radike rojnameya xwe û dixweyne. Dayîka Gulê jî sifrê dide hevdû, Gulê jî diçe odeya xwe û amadekariya xwe dike. Îro rojbûna hevaleka Gulê ye û li mala hevala wê hemû heval bicivin, rojbûna hevala wê pîroz bikin. Gulê ji hevala xwe re diyariyekî gelekî xweş kirîbû. Gulê dizanibû ku hevala wê ji vê diyariyê gelekî hez bike. Gelo Gulê ji hevala xwe re çi diyarî kirîbû? Hûn jî mereq dikin newsa? Erê wala ez jî mereq dikim. Havayê diyariya Gulê ev e. Ev pirtûkeke çîrokan e. Gulê ji pirtûkan gelekî hez dike. Dizane ku pirtûk mirovan bi pêş dixin û zane dikin. Ji ber ku ew ji pirtûkan gelek hez dike, dizane ku wê hevala wê jî ji pirtûkê gelekî hez bike. Gulê hemû amadekariya xwe kir. Cilû bergên xwe li xwe kir, ji ber ku derve sar bû. Gulê cilû bergên stûr li xwe dikir. Gulê zanibû dema serma be mirov cilû bergên qalin û stûr li xwe dike. Ji bo ku mirov nexweş nekeve, ew cilû berg mirovan diparêzin. Gulê piştî amadekariya xwe diqedîne, devê şibakê vedike û li derve mêze dike. Gelo baran dibare? Gelo pêwîst e ku ez sîwana xwe bixware bibim? Dema Gulê derê şibakê vedike, bêhneke xweş û paqij dikeve hundir. Gulê wê demê fêm dike ku divê mirov car bi car derê şibaka odeya xwe veke, da ku hewaya paqij û oksîjen bikeve hundir. Gulê bala xwe dide ku baran nabare û hewa jî gelekî xweş e. Lê dîsa jî dibe ez ê sîwana xwe bibim, dibe ku paşê baran bibare. Gulê hemû amadekariya xwe kiriye, êdî dikare derkeve û here. Dema ku derdikeve berderî, li diya xwe û bavê xwe vedgere û dibêje vî qasî bi xatirê te dayê, bi xatirê te bavo. Dê û bavê Gulê jê re dibêjin li xwe miqatebe. Baş e Gulê can, di kêleka rê de bimeşe, bo ku tu xwe ji wesayîtan biparêzî. Gulê dema derkete derve weke ku bavê wê gotibû, ew jî di ser peyarê de dimeşiya, yanî lêkeviya rê dimeşiya. Piştî demekin ew gihîşt mala hevala xwe, hêdî hêdî hemû heval jî hatin. Piştî ku paste hat, hemû hevalan bi hev re li çepikan xistin û hemû hevalan diyariya dan hevala xwe. Lê diyariya herî girîng ya Gulê bû, ji ber ku Gulê ji hevala xwe re pirtûkeke gelekî xweş diyarî kiribû. Hemû heval bi hev re lîstin, dîlan girtin û kêfxweş bûn.